Şuraya bakayım onu zannediyorum. Şuraya şanuzda yitirme heydi. De Buhara geladi. Taybet de şuraya şanuzda yitirme heydi. Bakuru jelati Suriye kutru java. Şuraya şahı ve darkıstına şuraya şey heydi Valatiya gu sistem u pergala gul bakur rojalati Suriye ha bu au pergala neto perest pergala sistema rejima bahs gu dahat meşadin hedi hedi luvede ki pergala ki demokras pergala ki riveberiye nu hata ava krem bragandan avri riveberiye hani disad bejin serbinga ha netova demokratik kwa sazuman kiriye u li ser prensibin we te meşadin Her desteğe jingeye edi mebna ve desteğe jingeye her çıkası guan kabataki ekoloji dikin lebna ve desteğe jingeyi hati desnişan kırın. Xob bir çi avay yeri xızın dike desteğe jingeyi bi avay ki nenavendi de hemi de haft de kantonin de heyidi de Bakur Ojalati Suriye de haft kanton adı binavên desteyên jingehî her kantonekî xwe birêxistin dike. Û li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê desteya jingehê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê heye. Hemî deste û sazî û dezgehên me ketin nava hereketê digot serdana desteyên jingehê dikin go kar û xebat darçandina bidin çêkirin bi bûnaya çarê Nîsanê de. Û her saziyek û dezgehek hemleyekî ba awayı ki despit ki bu buna ya çare nisani. Bu kod pırani av karin ber biçav ego dedak yani kirin dar çandın bu. Edi brezikname ya jingehi karu khabatin vakidin daha temeşan. Karu khabata ki din av ego temeşandın. Av ji go em jwi khabatin e dar çandın teni em ekoloji ulo pe ve bidin gridan em derbas bikin. Erê, ew beşekî, ew jî yani nava Bakur Rojhilatê Sûriyê bi daha şitilgeh hene. Şitilgehên ku de destên desteya dene, hûn şitilgehên taybet hene. Hûn wekî din jî de saziyên ku dibînin pêwistiyan wanî şitilgehan hene, wê jî didin meşandin. Ya din di nava desteyên me de wekî nivîzgeh hene, ew nivîzgehana, her nivîzgehekî li gorî tamamen bir gün ve ekoloji nivizgahın kua dedin ava kına. O nivizgah emkarın hemen kua nivizgaha bin ufu. Yani gerek nivizgaha şopandın u çavderiya jingehi. Yani çu guartunu ve guartini go de hemen aliyen hava de ardı ardıhej de zindiyan de şopandın avı dike ev vaki nivizgah ki go neteni embejin ambition gamarbuna havayı qirejbuna ardi qirejbuna çav qirejbuna ev ambition şebekeyn ittisalata yani ev tekliyan van gishi bidin şopandın didin şopandın yani ev nivizge kelser bi bingay hane be çekirin Zinavavê de komiteyeke awarte yani ji bo şert û mercên ku awarteyekî rewşeke awarte qawseke krîzekî derkeve ew komiteya hanê karîbe li gorî hinek prensîb yan hinek pratîkên sû bidin meşandin ew komiteya awarte tê nîşan kirin. Herî dawî jî go belkî cay gotinê em li vê de jî dibin xuyanî kirin bu yara gul Tirkiye taybet li Bakurî Kurdistanê go teqîna cihekî îxebirandina zêr belkî di nava ragihandinê jî dihat xuyanî kirin yani me tirsîne ki wilo go ew madeya jêr dibêjin siyanî madeyekî go jiyare nêzî ava feratî bû yani wekî me tirsîne ki di nava ragihandinê jî dihat xuyanî kirin mesela ew komîte ji bo şopandin û xebatên ku bi vî rengîn tên kirin hişyar bi wê bu yara hanî mesela ev komîte ket nava tevger û hareket edi li gorî wê ava feratî heftane tê analiz kirin û şopandin bu çiqase qirêja wê ya heyî tune yî li gorî wê raporên heftane tê derxistin ji xwe heta niha li gorî şopandina gotê kirin ew av yani sağlem e sağlemiya wê heyî lê dîsa jî em bi hişyarî tevdigerin gor vê komîteya hanî tê ava kirin
Ya din komiteya parastina zindiye, zindiyen ser ardu bin ardu zindiyen bu hey de xwazaydı. Taybet el Bakur Rojalat Suriye gambe de grindes. Au komite mesela jureyn zindiyan go hani xwadi au zindiyana neyem qirkirin, au zindiyana go karu xabatin go tekirin go ambevini ji aliyen nava civak edin, nava saziyen go hani bandore kelvan zindiyan bekiyan رد فعلی که او زندی قرب بین او کمیته هانی پرستن آوان دیکن. و دا ما ده میده هم ببینین او زندیانا گو گش ببین ده هرمی مده و ام جوره که دین گو در باسی هرمی ببین یعن وی پرگالا جنگ ایکولوژی خرابی که اف کمیته هانی به باداری سروان کارو خواتانا ده دیستکناندن. Perje kanuna ki ya me ya amcir dibêjin kanuna parasına jingehi yani ev kanunin go dama ferakirine ki yankare ki be bandur kirin ser jingehi u her vakidin ya şoreş u naha go am neki zahmetin ekoloji rastı go am beriya şoreş binarxinin jiyana ekoloji am nabin ne xerab u am nabin ne baş bujî Çıma Taybet Rojava Kurdistan yedi jber siyaset ki gudahatin meşandin li Rojava Kurdistan siyaseta pergala rejima bahs gu au dever waki em dibijin sellaye ki ya xwarini yani dibije jbo sud waki bakhçeye ki xwarini jkwardi tibu Rojava Kurdistani Afrin kirbun cihi Zeyta, Zeytuna ve Zeytuna ce Kubani ve Cezire bu zeviyen genim ve cehu her vakidin ev siyasete hani ne deştin kargeh ve elvanda Rabbin ve kirin xabat betir ve be şoğlandın ve aliyen ve erini gojinge ne dahat xera kirin aliyen ve neyini go av civaka han tem civaka ki ketkariş bu xoya dida şoğlandın Bi şoreşe re cüdahiye ki din hat derxistan rastî edî bi sistema netewa demokratîk edî civaka ekolojî agahdariye ki civakî edî beriye bi hezkirineke wilo kurdewarî niha bi hezkirineke zanistî ji al devera xwe dinerin edî ekolojî çi ye civaka ekolojî xwedî pergala netewa demokratî xwe dispêre ser gund ne bajar, ev bajar, tüm em bi bajara difikirin u bajarvani el peş bixin edi netewa demokratik u rive beriya xud ket farka gu edi brenge ki zanisti xudi derketin al gun çanda gun u lwe der bukeve ve asta ki vey narini pır da peş de rojava de ev brenge ki zanisti jiyana xo nari edi ev kasayetin beri gun xoakim de ditin edi ditin jiyana gun حری پاکش، حری درست ساغلم، ویدیتن، حتی کسایت کرد نهاتی خراک کرن، چانداوی دویده که نهاتی خراک کرن، او علیه نوی نرینی پر دهاتن درکتن پیش. لی بشوره شد را هنه که نینی خوشی درخستن، ایریشن گو درکتن، ایریشن چطه ها، تایبت داعشه گو ایریشی گندا دورا مروان خرابونه که زراره که بر بچاب دان جه ایکولوژی و جواکا باکور رجالات سوریه تایبت رجاوه کردستانه هر داوی جه ایریشین دولت داگر کرد ترکیه سر هرمه گو امدبینن ده عفرینه ده چاوا سیاست اکی قرکرنا نتنی یا جواک بونی و چانده قرکرنا حتا وزای گو ده ها دارتی قرکرنی باندور اکی وی نینیا گو سر حاتی کرن اولین دن گوام دیوینن حری داوی ایریش گل سر روجاوا به تایبت خطا گوام جمن بیجی کوبانی و جزیری بگرن روجانه ایریش گوتین خراکرنا دورین ما تینکرن اواجی باندوره کی خوی هی اما لی دیجی بنار بشوره شیر شرط مرجن زحمت جی جواکا با کور جرات سوریه روجاوا درباز به شرطن جیانه کی زحمت جی آلی پیدا کرنا خدمت گزاری جیانی یعنی که علیه وی زحمت جهات درخستن یک جه جنبه جنج آلی آب و کهربه یعنی
Daman demin sütemeniye, bu burin sütemeniye jî, ev tişteki se tiştin sereke, ev hat xwestin hine ki ji bo debara jiyanî û karîbin di şertên vê şûreşanî berdewam bike, hine ki zehmetiyên xwe derketin. Li beramberî wî hine ki perspektîvên ku derketin, hine ki neyniya xwe jî li ser jingehê kirin. Ew çinin mînaka wan jî bînin ziman ji ber berbiçavê ew siyaseta ku çıkandına çemê Fıratî da ku ne tenê ji alî çandiniyê bandoreke dike, heta ji alî ku enerjiyê ji didi rojava û deverên din bandoreke lê kirin. Bu êrişiyên herî Tirkiye li ser çarkaniyên petrolê ku enerjiya herêmê jî ketin xeteriyê û xeteriyekî berbiçav jî rastî. Lora inisiyatifeke ji gel, inisiyatifeke ji rêveberiyê dîtina çareseriyê ji bo van pirsgirêke enerjiyê, em ji wan dibêjin jeneratorên mezin, jeneratorên pir mezin ji bo çêkirina kahrebê ji bo herêma. Ev jî pergalekî xwe hatiye dayîn, li gor şert û mercên ew enerjiyên gotê dayîn, her çi qasî yani em li gor şert û mercên ekolojî bê dayîn, mesela bi pîvan tê dayîn, lê em dibînin zirareke wî ji heyî rastî. Zirareke xwe jî heyî, ji ber taybet il cezîrê em dibînin. Bi hezara ev jeneratör tên şoğlandın, ej bu pevsti û debara jiyanî, yani ew jî ew zehmetiyên gohene, eve yek jî aliyên neyini gohem dibînin, yani taybet qirêjiya Hawaii tê çêkirin, ew dumana go derdikeve, em dibînin ew jî neyini yekê. Yani em dibînin ew çanda ekolojî xwedî derketina wê gay astaki radeki, yani em dibînin edi astaki hemen mirovê me edi bahsa jingeh, bahsa ekoloji, bahsa xwedî derketina lişingahiyê, bahsa tiştên sağlam û tiştên nesağlam dike, edi ev kultureki hedi hedi yekî şopiner û yekî ekolojik berbiçav veya dibînin. Hatî çêkirin. Belki net ferqa wî tegînî lê ama demat şopandinayê bike, ew berbiçav tê çê xuyanî kirin ki di dawiya Nîsanê di em ber bi darxistina careke, yani ew jî tiştekî balkêş, yani em dixwazin wê jî wekî balkêş bûna wê careke konferansekî ekolojîk li ser paradigmeya Netewa Demokratîk Rojavayê Kurdistanê tê darxistin. Em ana kar û xebatekî dikin, em rojeva wê daha emzelal bikin. Lê yani konferans di derbarê paradigmeya ekolojik ya Netewa Demokratîk. Û daha zelal bibêjî, em bi vê hemleya gol Rojavayê Kurdistanê, hemleya azadiya fizikî ya rêber Apok bi imzaya dest pê kirine, em jî di vê çerçeveya hemleya wê de em vê paradigmeya go kî xwedayê vê paradigmeyê û pêşkêşvanê vê paradigmeyê kî ye, û di vê çerçeveya hanê de em konferans li dar dixin min hemleya azadiya fizikî ya rêber Apok. Yani li beramberî sistema dinyayê iflaskirina pergala sermayederiya ya got cihanê dahatî çêkirin, nematerî kirê her çi qasî go karîb jiyanekî sağlam û jîngehî û ekolojî bidin avakirin terê nekirê lewra jî em dibînin nexweşiya vê sed salê Covid encamê iflaskirina siyaseta wan ya xwedî derketina yan bi nava dikeva nedar yan ekolojîk iflaskirina wê dide xuyanê kirin lewra em dibînin wekî belayekê di encamê pergala sermayedariyê. Pergala şaristaniya demokratik go netawa demokratik wekî tewriya wê tê xuyanî kirin, em cinsel ser vê bingehê li birihê dema go ana em jiyan dikin, da go em jiyana xwezaya di Kurdistanê tevahî di go em bigirin dest de bikin hîn jiyanekî ekolojik. Min ne tenî em demokrasiyê bê jiyanekî ekolojik, azadiyê bê jiyanekî ekolojik, hêzî ev her sî wekî sê prensîbên hev tamam dikin, azadî û demokrasî û jîngeh bi hev re karî mirovekî saxlem û azad û mirovekî go bi azadiya jin re her siya bi hev dû re bidin. Em vana her siya wekî sê cêwiyan, sê birayan bi hev re nikarî qut bibin,
tersî wê her du temam dikin û bi hev re em karin behsa azadiyê bikin û demokrasiyê bikin û behsa jiyanekî aşitî bikin. Êvana wê çi çê bibe bi vegerandina û avakirina hevsengiyê navbera civakbûnê de û xwezayê de. Armanca me ev e, armanca me em civakekî ulu saxlem bidin avakirin, civakekî gundewarî. Şu ev tu xwezaya Kurda jî deyi, em cara kedin îro brengê zanistî em duwe xwezaya xwe jî vegerin û em vê jiyana hanê wekî em çawa dixwazin azadiyê û em çawa dixwazin demokrasiyê em heman demê de dixwazin ekolojik bin. Jiyanekî jingehekî ekolojik jî bidin avakirin. Dikmeye netewa demokratik peşkeşvanê wê û pêşengê wê û ramangerê wê jî rêbertî û Serok Apo'yu ev dünyayı berbiçav jî yani ser ve hemanin hane jî emkar u xebatê xwe didin meşandin. Lewra jî em dibêjin azadiya fizikî ya rêber apo azadiya gelî rojhilata navîn taybet gelên Kurdistanê ne tenê ji bo Kurda em dibînin gelên Kurdistanê ji bo azad jiyan bikin bi Kurdên xwe, Arabên xwe, Süryanên xwe, Türkmen û Türk'ün û Aşûrên xwe bi azadiya rêber aporu mayindeyi û ve îro eşkere jî dinyayê dibûye eşkere û berbiçav em dibînin.